Bîd'e dînî de ka erê çend rêk pê hatiye dan û erê çend tiştekî dirust e dînê me de. Bi şêweyekî giştî hindîke dahênan e, bîd'e ye yan modêl ev peyvê tenê hemî muradifî êk in. Bi şêweyekî giştî du cor e. Corê êkê id dinyayê de û corê duwê id dînî de. Corê êkê eve ye ku tiştekî nî tu çêkey, tiştekî baş ku di vî serdemî de xelk bi xwe îstîfadeyê jê biketin, eva henê Îslamê berê me yê de vî tiştê henê û nehiya me jê nekiriye. Seyare ye ku xelk pêş welêt wan bi sanahî dikevin, yan teyare ye, yan golop e, yan pank e, yan muberîde ye, ev tiştê henê ku eve di zemanê di berê de nebûn, tiştekê nîye hatî. Belê çi eleqe di vê bi dînî ve nîne ku bibêjîn heram an helal e, ne. Belku madem xizmeta mirovayetiyê diketin ev tiştê henê, tiştekê baş e û Îslamê berê me yê daye vî tiştê henê. Herwesa Pêxember jî sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin, Entum a'lemu bi dunyakum minnî. Hîn di meselê dunyayê de hîç min şarezatir in. Îden Pêxemberî nehya me nekiriye ji vî tiştê henê. Û herwesa corê duwê ku ev corê henê yê xirab e, her tiştekê dunyayî jî bîtin, bes exlaq û rewiştê bisilmana têk detin. Çi ev modelê cilka bin evên nokê hatî, yan her tiştekê dî bîtin, Exlaqê bisilmana têk detin, zerera wê gelek bîtin ser mirovayetiyê, ev tiştê henê muxalifî dînê Xwedê Teala ye û divêtin xwe jê bîr bêxîn.